Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu muhterem kardeşlerim. Allahu Teala nasip ederse Allahu Teala'nın Kürtçe isimleri üzerine biraz konuşmak istiyorum. Az buçuk Müslüman ve muvahhid olan, Allahu Teala'nın dinine vakıf olan kardeşler çok iyi bilir ki Kürtler Allahu Teala için Xwedayê Teala veya Yezdan Azze ve Celle ya da Ezda ya jî Xwediyê min derler. İşte bunların manası nedir diye insanlar merak ediyor. Bazen ben derslerimde ve sohbetlerimde kalkıp da insanlara Xweda deyince bana diyorlar ki ya bu Xweda'dan kastolunan Türkçedeki Tanrı veya Tengri anlamlarına geliyor mu gelmiyor mu? Acaba caiz mi değil mi gibi sualler ve sorular soruyorlar. Doğal olarak bu sorulara bize de düşen cevap vermek kardeşler. Mesela Xweda Kürtçe'de ne anlama gelir? Xweda Kürtçe'de iki kelimeden oluşur. Xweda, Xwe yani kendisini da var eden demektir. Biliyorsunuz ki Allahu Teala'nın zati ve subuti sıfatları vardır. El-vücud varlığı kendisinden olandır. Kürtçe'de karşılığı da Xweda'dır. Yani kendisini var eden, varlığı kendisinden olan, eğer biz bunu Kürtçe'ye çevirecek olursak, yani ego xwe afirand. Ego xweş tinnebûnê anî hebûnê. Yani Xwedayê Teala hebûna wî jê ye. Manayê nakê jî bi Kurdî Xweda ye. Ji bo elhamdülillah sebebê ku ev gotin li gora tewhîdê, li gora Kur'an û sünnetê, li gora dînê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ku hatiye li gora wê nakê, sebebê wê nakê, berî wê nakê Xwedayê Teala Hazreti Nuh aleyhisselam, Hazreti İbrahim aleyhisselam, Hazreti Yunus aleyhisselam, Hazreti Elyasa û Zulkuf û Eyyub û Lut aleyhisselam, İsmail û eynî bêgoman İshak aleyhisselam bela ku Kurd bûn, bi zimanê Kurdî diaxifîn, yani ya jî hinek ji wanakê li bîlad û erdê Kurda hatibûn û tebea wanakê Kurd bû. Sebebê wênakê ev gotin zamanê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de nehatiye gotin. Yani bu Xweda kelimesi tabir caizse Türk kardeşlerim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den önce değil, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den çok çok önceleri Hazreti Nuh aleyhisselam, Hazreti İbrahim dönemindeki tevhid dinine dayanan manalardan biridir. Yani Xweda varlığı kendisinden olandır. Onun için mesela bir de biz Yazdan diyoruz. Ne kadar bazıları Ezda veya Ezda ki bugünkü Kürtçe'de az buçuk Kürtler ve Kurmaçlar çok iyi bilir, beni var eden demektir. Yani mesela Allahu Teala beni var etti. Şimdi bu da iki kelimeden olur. Ez ben, da var etmek. Yani verdi. Beni yarattı. Benim ruhumu bana hediye etti. Benim ruhumu bana verdi. Beni var etti, beni kıldı, beni yarattı. Yani bu Kürdi dibêjin min da, yani min afrant. Û bêgoman, yani evana ne ihtimalin go insan ne ji aqlê xwe derxistin. İlle tebaa wê nake, taba wê nake, yani gotina wê nake, gereke ji wahya Xwedayê Teala were, gereke ji peyamê Qur'ana pîroz û peyamê berî ku Xwedayê Teala Resul û Nebî şandine, gereke bi zimanê wan hatiye. Ji bo ez her daim dibêjim ders û civatê xwe û waaz û okê xwe de ji gelê Kurd re dibêjim, ez ji cemaeta xwe Kurmanc û Ereb û Tirk re jî dibêjim, edbê elhamdülillah Kurd di dünyayê de ji wana qedîmtir û zimanê wan ji kevindartir ziman nîne ser wê alemê. Hazreti Nuh aleyhisselam wextê ku ji wê kelekê peyayê çiyayê Cûdî yani erdî yani mevkiyi buldu, yeri gördü anlamına gelen Cudi, bugünkü Kürtçe'de de birebir kullanılır. O gemiden indikleri andan itibaren konuşulan Kürtçe bugün Doğu ve Güneydoğu dağlarında, Zagroslar'da hala konuşuluyor. Bu da Kürtçenin köken itibariyle çok eski bir zamana ve medeniyete dayandığını gösteriyor. Onun için ben her zaman diyorum, Xweda kelimesi bir Kürt, bir Türk, bir Arap kullanabilir. Çünkü biz şunu çok iyi biliyoruz ki Allahu Teala'nın 1001 ismi vardır. Bu 1001 ismin 101'i Arapçadır. Geri kalan yeryüzündeki bütün dillerde Allahu Teala isimleriyle o kavimlere ve milletlere Resul ve Nebi gönderdiğinde o kavimler ve milletler o dillerle Allahu Teala ibadet etmiş. O isimlerle Allahu Teala almışlar. Mesela biz Kürtler Xweda diyoruz. Yahudiler ne diyor? Ya Xweda diyorlar. Olmuş Yahuda. Ya Xweda olmuş Yahuda. Ey yani bu bir nidadır ki bu Arapçada da Allahu Teala'ya seslenmek, yani em vakti ku havara xwedgîne Xwedayê Teala veya Xwedayê Teala ya ezdayê min ya yezdani min ya weke kekê dimil ya. Em dibêjin Ya Humme Ezze we Celle ê go ji tinebûnê me aniye hebûnê, ê go hebûna înakê îlel ebed jê ye, ew Xwedayê go me afirandiye û xuluqandiye şandiye ser rê alemê, em banga xwe û gazinê xwe û em hawara xwe digihînê, em bê Ya Xwedayê Teala mana wê be. Ji bo ne yanî vêna tu tehiyam û wextê ji bîr nekin Mecûsî veya Zerdûşt veya Ezdaî ji xwe re dibêjin Yêzîdî, Êzîdî, wanakê ji zemanekî Xwedayê Teala Resûl û Nebî Hezretî Zerdeşt ji wan re şand, piştî wî piştî wî nav 100 sal 200 sal dî Awesta wî hate hundakirin, piştî wefata wî 500 sal piştî wî nakê dîsa hatiye nivîsandir û însana jî çi kiriye tehrîf kiriye xera kirine. Ji bo wilo Vêna însan gereke hîç bîr neke Xwedayê Teala Xwedayê Teala êgo meştilnebûnê aniye hebûnê wextê ku însanê pêşî Adem aleyhisselam pî avî teserrûê alemê ji hinganê de ji wa re resûl û nebî û peyxember peyxamber ji wa re şandine û peyxemberê Kurda jî hene û bêguman her daîma dibêjim Xelîlê Xwedayê Teala û Xelîlullahê Xwedayê Teala Kurmanc ku Kurdek bû, navî jî Îbrahîm Xelîlullah bû. Ew jî îro ji Harranê, ji bajarê Riha ve Roha ji wir bû û Xwedayê Teala ji teqwa wî û îxlasa wî, tewhîd û bawerkariya wî dîn, wîna çi dîtiye? Wîna dost û xelîl ji xwe re dîtiye. Û Yezdan ji Ezda zêde bûye. Ezda çi ye? Ezda tedî kurmanc xweş pê zanin ku benî varê den, Beni yaratan, benim varlığım, varlığım, varoluş sebebim kendisine dayanan demektir. Onun için kardeşlerim, yani bu sohbetin biraz Kürtçe, Türkçe tevlihev oldu ama önemli değil. Sonuç itibariyle hem bizim Türk kardeşlerimiz de yavaş yavaş Kürtçe öğrensinler. Sonuçta Kürtçe de bir vahiy dilidir. Geçmişte Allahu Teala hem Avesta yoluyla hem de Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a indirdiği suhuf yoluyla Allahu Teala Kürtçe vahiy etmiştir. Kürtçe İbrahim Aleyhisselam'la konuşmuştur. Ve aynı keza onunla beraber gelen o 9 tane Kur'an-ı Kerim'de geçen Peygamber Resul ve Nebi ile de Kürtçe konuşmuş, onlara vaaz etmiştir. Belki benim bu anlattıklarımı bunu çok abartılı görecek insanlar olur. Bu doğal bir şeydir. Çünkü insanlar her zaman ilk duyduğu şeye karşı bir düşmanlık beslerler. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu ey temaşevanı aziz.